ڕزگارکردنا ڕقایە 17 جوتمە 2017 پشتی چەند ساڵان ji serweriya rêxistina herî radîkal li cîhanê li ser bajarê Reqayê hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê bi alîkariya koalîsyona Navneteweyî ya li dijî Daişê di 17 cotmeha 2017 de bajarê Reqayê ji çeteyên Daişê rizgar kir. 2014 çeteyên Daişê bajarê Reqayê dagir kir û ew weke paytexta xilafetê ragihande. Reqa bû paytexta zilmê û sembola faşîzma demê, zordestî û dagirkeriyê. Daişê li Reqayê dest bi sûcên li dijî mirovahiyê kir. Gelek mirov serjêkirin, jin kirin kole û bi hezaran firotin û zarokên biçûk bi çek kirin û di şerrên xwe de bikaranîn. Li hemberî van kiryaran, hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê ji çapemeniyê re pêngava rizgarkirina Reqayê bi navê Xezeba Firatê da dest pê kirin. Hemle ji dîroka 5 Mijdara 2016 roja şemiyê li saetên şevê de dest pê kir. Hemleyê 134 rojan dewam kir. Li şerrekî dîrokî de bi sedan keç û xortên vî welatî bi dilsozî û qehremanî şer kir. Canê xwe dan û tev li karwanên şehîdan bûn. Di Reqa de keç û xortên Kurd, Ereb û Sûriyan li kêleka hevdû mil bi mil ji bo tûlhildana şengalê û azadiya gelên rojhilata navîn şerkirin, xwêdan dan û xwîn rijandin. Hemle di çend qonaxan re derbas bû. Qonaxa yekem di 5 Mijdara 2016 de dest pê kir. Di vê qonaxê de destkeftiyên girîng hatin destxistin û zêdeyî 500 metre çargoşe ji gundewarên Reqayê hate desteserkirin. Qonaxa duyem di dehê kanûna pêşîn de dest pê kir û karî bû bigihîje qiraxa çepê ya Bendava Firatê. Qonaxa sêyem jî di 5 Sibat dan de dest pê kir û bi pêşketina di gundewarên Reqayê de yên rojhilat de bidawî bû. Qesedê di vê qonaxê de gihîşt bajarokê Kerama 120 kîlometreyan dûrî bajarê Reqayê ye. Di 22 avdarê de Qesedê bi alîkariya balafirên koalîsyona Navneteweyî da ket qiraxa çemê Firatê ya Rojava. Di 26 heman mehê de hêzên Sûriyaya Demokratîk karî bû balafirgeha Tebqayê desteser bikin. Qonaxa çarem di Gulanê de dest pê kir û tê de Tebqa, Bendava Firatê û ya Behsê hatin bidestxistin. Di 17 cotmeha 2017 de hêzên Sûriyaya Demokratîk bi alîkariya koalîsyona Navneteweyî ya li dijî Daişê karî bûn bajarê Reqayê ji çeteyên Daişê rizgar bikin. Lê heta vê kêliyê jî dewleta faşîst a Tirk ya ku alîkariya Daişê dikir, her hewl dide ku vê serkeftinê pûj derxîne û tûnekirina rêveberiya xwe ser armanc dike. Nemaze ji aliyê tecdîdkirina rêberapo û dagirkirina Efrîn serêkaniyê û girê spî.